Eylor, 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 eylor. Eylo flîtola roka me derketî la ajmala Xwedê ji aliyê Bilheyderê şewq û şemala Xwedayê bejn bola filîtê quto kosteka saetê qulpeka xencerê filîla tê were bi xebera dayika xwe bike tu ê neçe pêşîka karwaniya malxira bo karwanî gunenê ye tê kursî deyne li ser barê qesrê nava koma xulam û xizmetkarê Xweda rûnê. Qazkî bira dayika te te bîne la bîna dayika te bi te derê lo şemê birebino. Filîtê qutot go şemê dayê dilê mijdila dil dibê o Ez ketime bextê te Xwedê o tiyê dem ji berde wezê qe nikarim bikim di karek min karê dinê o wexta di pozê kevanê kêlê di mila banê qîrê ra derkeve serê karwanê Eliyê Etmanîkê apê emê o min sondxwariye bi sonda qesemê bi telaqê jinberdanê ez ê harim pêşiya wan du heb qatir û hêstira tevê bar û barxana ji malê sivik ji fiyeta giran ji wan bistênim ji dêla xerc û xerac û paçerê o Ah heylo reylo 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 er heylo reylo oh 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 ey bêre beno lay ay Filîtê quto derhal xwe berde ser barê qesrê û hespê xwe dikişîne ji tewlê û zîn û merekê wî dijdîne li ser piştê û li xwe dike qatekî cilê herbê û dicengê û Heltîne darê dirimê û xwe berde kanî guharê deva riza xêli disekine li ser terqa rê û Divê Eliyê Etmanîkê vê sibê gazî dike li apê xwinî emê û Divê apo malxirabo bajo karwan û em ketine topraxê filîtê quto berxê şemê û Wexta ê di me re derkeve li me bike dawa di xerc û xerac û paçerê û Malê me malê dewletê ye çavê çolix û çocix erz û eyalê me li rê û ey bê rebeno la Divê Elî gava ji apê Emê re nabêje vê xebera anê û apê Emê mêrê du sal û di zeman û dewrê diberê û Miyê pişta wî lê dibin weka şûjina kolosê xwe bi hewa da davê li aliyê Xwedê o dibê kînga serê min û Filîtê quto berxê şemê li hev derê o ca we mê bal û bêla xwe bidinê Xwedê îro ê ji min û Filîtê quto bide kê oy ey dê birebeno lay. Dibê hêvê xeberdana anê devê apê emê de bala xwe dayê karwan bi hev û dû sekinî li orta rê o. Apê emê digo Elî la oca xwe pêşiya karwan bigîne çima qatir û hêstirê pêşîn serî kutane erdê o. Elî lez dike dilezîne xwe pêşiya karwan digîne bala xwe dê ku filîtê quto berxê şemê ye. Wê serê xwe daye serdarê rimê ye sekiniye li orta rê ye. Derhal bat ket ser apê xwe emê de digo apo male xirab û welatiye pêşiya me filîtê quto berxê şemê ye. Tirsa min ji wê tirsê ye ew li me dike dawa di xerc û xerac û paçerê ye. Malê me malê dewletê ye çavê çolix û çojix erz û eyalê me li rê ye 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 şemê birebino. Divê Elî gava ji apê Emê re nabêje vê xebera anê apê Emê mêre du sal û di zeman û dewrê diberê ye. Difikire li ser vê yeka anê ye dibê ewa çê ye meriv ji hevalê xwe bistîne rêya Xwedê ye. Dibê Elî lawo were ji Filîtê quto re bêje apên pirte dike selam û di kelamê Xwedê ye. Bê dibê ku Filît mêr kuştibe em ê bidin wî xwenya mêrî xelqê ye. Ku wî jin revandibe em ê bidin wî qelenê jinê dewrê dihanê ye. Eger van yekê wan ê jî qayil nebe navê qatira pêşîn Edo ye, navê adawiyê Xeco ye. Em ê her dia tevê bar û barxana ji dêla xerc û xeraca rêzfilîtê qutora biqetînin ji dêla xerc û xerac û paçerê ye. Eger van yekê yanê jî qayil nebe bira qaskî fena mêr û camêra were li mala me rûnê bi erf û edetê dinê ye. Heta devê filîtê quto bigere em ê bidin wî mal ji xizinê ye. Bira tek û yek pêşiya karwanê me berde malê me malê dewletê ye. Çavê çalix û çacix û erz û eyalê me li rê ye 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 Edê rebeno lay. Elî lezke dilezîne xwe pêşiya karwan digîne dibê filî law apêm emê pirse kiriye selam û di kelamê Xwedê ye ye. Dibê ku filît mêr kuştibe em ê bidin wî xweyna mêrî xelqê ye ye. Ku jin revan be em ê bidin wî qelenê jinê dewrê dihanê ye ye. Eger vê yekê wanê jî qayil nebe navê qatira pêşîn Edo ye navê adawiyê Xeco ye. Em ê her de tevê bar û barxana ji malê sivik ji fiyeta giran re em ê ji filîtê quto re biqetînin ji dêla xerc û xerac û Paçerê ye ye. Bira tek û yek pêşiya karwanê me berde malê me malê dewletê ye. Wele çavê çalix û çacix erdî eyhalê me rê ye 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 edê rebeno lay. Elî diçe pêşiya karwan ji Filîtê qutora bê Filît law apên pirtedike selam û di kelamê Xwedê ye. Bêk Filît mêr kuştibe em ê bidin wî xweyna mêrî xelqê ye ku wî ji revan be em ê bidin wî qelenê jinê dewrê dihanê ye ye. Eger van yekê wanê jî qayil nebe navê qatira pêşîn Edo ye navê adawiyê Xeco ye. Em ê her diya tevê bar û barxana ji malê sivik ji fiyeta giran em ê jê re biqetînin ji dêla xerc û xerac û paçerê ye ye. Dibe ku van yekê wanê jî qal nebe bira qaskî fena mêr û camêra were li mala merûnê bi erf û edetê dinê ye ye. Heta devê filîtê quta bigere em ê bidin wî mal ji xizinê ye. Bira tek û yek pêşiya karwanên be berde bira malê me malê dewletê ye. Çavê çalix û çajix erd û eyalê me rê ye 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 dê re beno lay. Divê Elî Gava ji Filîtê Quto re nabêje vê xebera anê ev Filîtê Quto serê xwe radike serdarê serê xwe radike serdarê rimê ye ye. Divê Elî lawa tare ji apê xwe emê re bêje Filîtê Quto dibê min nem mêr kuştiye nem jin revandiye ku bide min qelenê jinê xweyna mêra ye ye. Derdê min herdu erd û qatir û hêsira deşkê dikerê ye ye. Derdê me weşan xaneka li milê apê te emê navê wî bazin belekê ye ye. Min sondxwariye bi sonda qesemê bi telaqê jinberdanê. Ger ez îro ji milê apê te emê deyne bibim welatê rema reşkota. Nava qîz û bûkê rema reşkota da bidim serçokê dayika xwe şemê ye ye. Ax heylo reylo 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 ar heylo reylo oh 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 edê rebeno lay. Ay. Elî lezke dilezîne xwe apê emê digîne ye. Dibê apa wela filîtê quto dibê min mêr kuştiye mem jin revandiye ku bidem xweyna mêra qelenê jinê ye ye. Dibê derdê min ewe ku apê te emê de min herdu qatir û hêsira deşkê dikerê ye ye. Derdê min mal û milkê dinê ye derdê me we şeşxane kal milê apê te emê ku navê wî bazin belekê ye ye. Min sondxwariye bi sonda qesemê bi telaqê jinberdanê gerej milê apê te emê deynim. Bibim welatê rema reşkota nava qîz û bûkê rema reşkota da bidim serçokê dayika xwe şemê ye ye. Ax heylo reylo reylo ar heylo reylo oh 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 adê rebeno lay. Divê Elî Gava ji apê Emê re nabêje vê xebera anê apê Emê mêrê di sal û di zemanê di berê ye ye. Til xwe nediye qer û niçê dikesê ye ye. Derhal diqelêbe barê devê dike kozik û kemîn û sîper xwe davêje berê ye ye. Serê bazin belekê rast dike têjê dide berê ye ye. Çavê çepê diniqandê rastê dida serê ye ye. Gazî dikil Filîtê quto digo Filît law ew herdu qatir û hêsirê ku min da te û herêkirina diya te ye. Şeşxaneka li milê min bavê wî bazin belekê tu dixwazî ew qelenê dayika te şemê ye ye. Pêra derbekî ji derba mirinê berda beşnûbola Filîtê quto berxê şemê ye ye. Sê tîrijnê xwe nê zirav û dirêj dibûn diniqutî bi ser kosteka saetê qulpeka xencerê şûşa direbînê zirav û dirêj dibû bi ser penîka qonderê ye ye. Ewî ûrtû ûcaxê şemê kor kirbû Eryênî dinê ye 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 lo dê rebeno lay. Filîtê quto apê emê îca dibê Filît lawa tu memanî xweş memanî berxa diya berxê diya xwe lawa tu memanî tu xweş memanî bira şema diya te tenê bêje ku min ji xwe ra çok da erdê lawkî anî wele tu mêrekî mêrxas bûy ez nizanim te çima ewa kir te rabû xwe diyarê kevanê kêlê li pozê milê banê qîrê ta di xwe da kuştin la îro bi nezanî ela dêre beno lay. Şemê bi diyarê kevanê kêlê pozê milabanê qîre diket û digot Filîtêm la karwan hatî ji Diyarbekir er berxê diyax la karwan hatî ji Diyarbekir er serbarê vî karwanî xurmeye la binbarê wî şekir herçî dayika teştera got û negot tel eynê xwe dananî tev xebera dayika xwe nekir. La wela tu mêrekî mêrxas û tu mêranî hatî kuştin bira şîrê şemê êl te helal be lola dîsa fena şekê dêre beno lay. Saet xweş. Belê bername Awazên Zêrîn dest pê kir bi kilama Filîtê Quto dest pê kir. Eşîra Reşkota bîn ez bawer im. Banê Qîrê jê re dibêjin. Li Banê Qîrê ji xwe biyera ku niha tê bilêvkirin jî li wê derê derbas dibe. Li Banê Qîrê Filîtê Quto bacê distîne. Yanî kesê ku wê dönemê wê heyamê diçe û tê ji xwe re bêjin debara xwe dike. Ji bajarek çi bajarekî heya ku em bêjin erzaq ji xwe re tîne dibe difiroşe her weke dîtirik. Filîtê Quto jî bacê distîne. Wê çaxê işte apê Emo jê re dibêjin. Ew jî li wê derê dibore. Filît jî çav berde. Jê re çi digotin mamoste? Elê Etmanî kê apê Emê. Ne ne ji bona em bijin silaha wî ya wê çaxê jê re digotin çi bazim bazim belek. Şeşxane bazim belek. Şeşxane şeş Xane şeş heb. Şeşxane şeş heb dikeve. Wê çaxê bazim belekê jê re dibêjin. Filîtê Quto dibêje teqez ez wê dixwazim. Apê Emer jî dibêje ez nadim. Ji bona wê dikevin nava munaqaşeyekê danistandinek de tabî em bêjin dayika Filîtê Quto jî gazî dike dibêje Apê Emer ne insanek wisa xeşîm e ji bona wê vê tiha ji xwe hebî jî lê ew jî dibêje ne ez teqez dev xwe bernadim. Dayika Filîtê Quto Şemê her çiqas dixwaze Filît hişyar bike ango bibêjiyê Apê Emer ne kesek wisa xeşîm e, nezan e. Ji bona wê jî tiştê ku wek gotî bi awayek xweşî dixwaze hinek Filîtê xwe to dev jê biyarê berde lê Filît biya xwe de teqez dibêje ez dev jê bernadim, ez ê bazin belekê bistînim. Bi vî awayî çîrok dirêj dibe yanî em bêjin Filîtê xwe to jî mêrxasek baş e lê dawiya wî şerî de Filîtê xwe to dimire. Apê Seyfetîn, saet xweş be, te gelek xweş got, çîrok gelek xweş te anî ziman. Çîrok bi rastî jî dirêj e. Yanî çiqas tu bibêjî her bêje xweşa mirov jî diçe, mirov dixwaze pitir guhdar bike. Lê te baş anî ziman. Dema te kilam jî digot, em bêjin bûyerê ku qewimî bi yek bi yek mirov hemî baş fehm dikir. Yani em bêjin wek filmek ber çavê mirov bileyze, wisa çêdibe. Saeta te xweş be. Gelek sax be, te her bijî. Em hinek te nas bikin, wisa dest bername. Ez çawa bêjim, ez ji Amedê, ji navçeya Hezroyê, ji gundê Kferjinê me. Belê. Ez navê min Seyfedîn e û ez li wê derê jî karê cot dikim, xebata cot dikim, erdê me ye, axa me ye, em li ser wî Em cotkin lê belê wey ew e ku em îro zanin do anî fiyeta genim jî dan em wî jî bêjin ti fiyeta genim bi sala weka sala parîn da me hem mazot û gubre û niza îlac û her tişt çar pênc qat Yani her tişt pir biha bûye lê ev tiştê qedir jî dernakeve. Ez bawerim me ne wê kedê nîvê keda me jî emega me me ew nanî lê gelek em kam bêjin çi em daxwaziya me ew e ku her însanê ku zehmet û û eziyet bibîne û ew bibîne xweyê kedekî. Yanî çi karî be, çi karî be. Însan dema pê ve zehmetiyek dît, êşek kişand, divê li hemberî wê jî tiştek baş bistîne. Yanî ev ji rastiya jiyanê bi hemî vî awayî ye. Lê îro em bibêjin em rewşa em bêjin erdnîgariya em tê de jiyan dikin jî dizanin. Îro êdî êdî tu fedkî jiyan bi her çi zehmet dibe. Yanî debar gelek gelek zehmet dibe. Ji bona wê bandora xwe li ser em bijîn jiyana we jî dike. Îro hîn dixwazîn hîn jî di nava gundê xwe de aliyê çandiniyê hinek hilberîn hîn pêş bixîn. Lê astengiyê ku heyîn hinek wa jî ji wê dûr têxê. Ji xwe eslinde eger em rastiyê binêrin yanî ev e 23 salê dawiyê ye taybetî yanî hilberînê ji bo însan dûr bikevin her tiştê kirin. Her tişt tê kirin. Lê li rexmê vê jî divê berxwedan jî hebe. Yanî her qadê de jî berxwedana însan hebe. Çunku debara însan bi jiyana însan di nava xwezayê de em bijîn hilberînê xwezayê re bi dimeşê ne wisa be zehmet e. Seheta xweş be car dî ji bo kêra tu dikî mamoste. Em hinek dixwazin. Gelek xweş bû bi ew bernama we û van hevalê hêja jî hevalê bi rûmet. Em ji tevara jî dibe serkeftin rojê xweş para we be. Û serkeftinan bin. Dema mamoste wisa berê xwe dide derdorê hevalê me yên ku li ser qemerê qala wa dike em jî spas dikin ji bona wa. Mam em stranek kilamek bêjin kerem ke. Ah gidi lalay gidi lalay gidi lalay gidi lalay gidi lalay ay. Ax li min lalay lalay li min lalay lalay li min lalay ay ay. Lalo bavê ser û heyra kurma lalo la wez bi gorê yê yê lalo bavê kura heyra kurma lalo la wez bi gorê yê yê. Min dîk bavê ser û siwar bûbû li canûkalê bi siwarê yê yê diçû da di ber mala bavê min karê min xezalê da dibûrê min digot bavê ser û ser û emrê min ji te re ruh û canê min bi gorê yê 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 ax li min laloy laloy ê li min laloy laloy ê li min laloy ê yê ax gidî laloy gidî laloy loy bavê seyranê yê. Lolo bavê ser û heyra kurba ez nizanim ka çima la tu deng nakî Lolo bavê kura heyra kurba ez nizanim ka çima la tu deng nakî Xwedê bê qey tu qêmîşiya zêr û lê pera nakî Bi Xwedê tiştê ku tu tê day tê agirê cin û periya dîsa lê li me rakî. Tu çima naçî nagerî boza nasînî di boza lê dixweyî nakî. Tu çima serê goyê boza birişmo a bi gulik û lê bi gulbe nakî. Tu çima li boza siwar nabî naçî nagerî li ser ziyareta li ba şêx û mela kaxiz û nivişta ji min û ji xwe re lê tu çê nakî. Tu çima gazî mela û miftiya nakî tu mera min û xwe li hev û dû nabirî tu li hev û dinê lo tu çê nakî. Tu çima naçî edîlî û mehkema li ba sawcî û hakima li min û li xwe lê digilî nakî. Tu çima sing û berê min karê min xezalê li ser xwe qeyd û bi fereqet û dîsa lê bi tapû nakî ye. Ax li min laloy laloy li min laloy laloy li min laloy Ax gidî laloy gidî laloy loy bavê seranê ye. Lolo bavê ser û heyra qurba ca tu were mala bavê min karê min xezalê îro bi misafir û lê ca bi mêvanê yê yê yê. Lolo bavê kura heyra qurba ca tu were mala bavê min karê min xezalê îro bi misafir û lê ca bi mêvanê yê yê yê. Ez ê ji bavê seyroyê xwe re şer jêkim şamiya mirîşka şilûfê lo nociwanî yê ye. Ez ê ciyê xwe bavê seyro êvarê bibim deynim li serê xanî yê ye. Wele şevê nîvê şevê şûnda ez sing û berê min ji bavê seyro re alîkî deşte yek zozane yek mêrg û kanî yê ye. Ax li min loloyê Ah gidî loloy gidî loloy loy bavê seyranê ye. Lolo bavê seyr û heyra qurba ca tu were mala bavê min karê min xezalê dîsa carkî dîsa fena cara ya ya ya. Lolo bavê kura heyra qurba ca tu were mala bavê min karê min xezalê ez carkî dîsalê fena cara ya ya ya. Eger gava ku fesad û şeytanê gundê me di goyê dîwara da ez serê xwe derxistin gotin wî ya kî ye hatiye vira ya ya ya. Tiyê bêje bi Xwedê ticare hatiye disêne berxalê di kavira ya ya. Eger ku yeqîn û bawer kirin ji xwe kirin ku nekirin tê bêje li ser bextê bes 100,000 car li ber dilê min çêtir e ji we fesad û şeytana heta bigî bav û bira ya ya ya. Ax li min loloy ah gidî loloy gidî loloy loy bavê seyranê ye. Mala te ava bi Seyfetîn. Bavê Seyro jî gelek xweş bî. Kilamê te me nexwest em wisa pêşê bigirin. Me got çiqas dixwaze bila bi rehet awayekî wisa bi xweş bibêje. Bavê Seyfetîn li gorî te strana em bêjin Bavê Seyro ya herî zêde Kî deng biş xweş dibêje. Wisa dema tu guhdar dikî tu dibêjî mesela li qaytê bî gelek xweş e. Tu jî dixwînî. Ema yê yekemîn wisa te guzê guhdar kirî bandor li ser te kirî kîjan dengbêj bû gelo? Ê welay hawê ku hûn jî zanin kelama bavê Seyro ewa hezkiroxî ye, ewa hevîniyê ye. Û demekî ew ev keç tê fehmkirin ku bavê Seyro deme Seyro qîza wî bûye, deme ew bi jin bûye jî wisa tê fêhmkirin. Evê keçê ew kê wî bûye, aşiqê wî bûye û evîndar bûye. Lê belê pirî ku pê re rast ye di dawiyê de îca nifir dike. Lê dibê ku eger ew bi min re rast be, dibê ez ti carna lê nakim nifira, yanî nifir bi tirkî dibên bedaa çi dibê nifira. Dibê ku eger gava bi min re rast nebe, dibê hêviya min ji Xwedê ye ji Rebê alemê xaliqê keremê padîşahê jorîn. Dibê ew ê Xwedê lê rake qira ga û gamêş e. Berê ga û gamêş hebûne. Belê belê. Îca dibê hebkî ga û gamêş nemîne. Ga û gamêş qedir bîn. Ne wisa ma? Na ga û gamêş bi wan cot kirine. Erê erê qedir e yanî ji bo civakê. Ew bê bereket û serwet bîye. Serwet e işte. Serwet bîye. Belê serwet bîye. Yekê ga gamêşê hebûne merivê ku bi serwet û bi mal û gelek dewlemend bi mal bû dewlemend bîye. Belê dewlemendî bîye ga û gamêş. Îca wisa nifir lê dike dibê îşala ê hebkî gaw gamêş nemîne mirîşka reş. Ew ê afirê wan de ciyê afirê wan de mirîşka reş bibe ya lîs bibe ya ew ê tenê li ser afirê bimîne. Ew ê tenê bimîne. Belê. Yani ew jî artık em bêjin ji ber ku ew êşa dikişîne bi vî awayî. Ye ku wisa bi dilê dibê ku ez ev qe pê re rast im ku ew min re rast nebe îca wê wê diayê kiriye. Bi Seyfettin em hinek dixwazin car dî dewam bikin. Demê me zêde nînin. Em herin kilamek dî bêjin. Te gotê kîjan bêjin? Were haver dilal haver dilal wê et dela wa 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 halî yê yê lolo Emînê Ehmed bavê Şikrî Siwarê Sîqal hat bû malê lo et tinel ma wa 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 halî yê yê çû modeka jorî min mêze kir ji misafir û ji me Vana lê wê ev xir û xama wa wa halî yê yê em wê çaye digo qey welatê rema reşko ta xirabiye li serê min û Emînê Ehmed bavê Şikrî Siwarê Sîqa biye wek çî ya kî lê wê ev xir û xawa wa halî yê yê elolo Emînê Ehmed bavê Şikrî Siwarê Sîqa ji ber vî dilê rezîl e nexweşim halê min tine Ez nizanim lê kalo tu çawa wa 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 hanî yê yê ev Xwedê ez bêm qey ê mirin dîsa ji min û te ra çêtir be lo ez ji vî hawa wa halî yê yê ha wer delal la wer delal ya tu delalî lo kuro Lolo Emînê Ehmed bavê Şikrî Siwarê Sîqal çem û at çemê lawo a pişêrê wê wî yê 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 hawer delal heyra qurba wav û bava lê wê ê Sînanê wê. Wî cawinê rambal û bêla xwe bidine vê sibê kelek vana kelekê xwe ber erdane lê wê dû gemê wê. Wî em dî Emînê Ehmed bavê Şikrî siwarê sîqal girê dabû şapik û şerwalê lê wê pişêrê wê. Wî ev Xwedê min dî kolos çiqa ez xweş bû rexê lê wê vê kofê. Wî zoza xweş bû li Şerefdînê li Bîngolê lê wê el koçerê. Wî xweziya min a bê çayê bê gavê kînga serê min û Emînê Ehmed bavê Şikrî siwarê sîqal bi hev û du ra biçiya ser ba Alîfê lê wê el ser vargê wê. Wî ev Xwedê min ê wê çayê dîsa ji bîr va bikira zewaca lawa el serê wê. Wî ha wer delal ha wer delal yal tu delalî lo qurbay. Lala Emînê Ehmed bavê Şikrî siwarê sîqal we mêwel Medîna jêrî em jorî lê wê bide mawawa Wahan kê yê yê neviya me ji Xwedê ji Rebê alemê xaliqê keremê padîşahê jorîn em ê dawkî zêrê zêrê Osmanî lê wê ev tê da kawa Wahar kê yê yê ew em ê rabi bibin li Diyarbekira xopa ba Recebê Terzî Em ê şapik û şerwalan lê wê pê bazawawa Wahar kê yê yê en em ê şapik û şerwalê Emînê Ehmed bigirin lê wê bi dor qeytawa Wahan kê yê yê en em ê çiqas kêlekî lêxne xwe bi heyran kin lê wê xwe bi qurbawawa Wahan kê yê yê ew em ê rabi bibin li qesra Gevezo şevê nîvê şeva Pêxem û xiyala dem û dewranan lê wê pê derbawawa. Lolo Emînê Ehmed bavê Şikrî siwarê sîqal. Min dî Emînê Ehmed vê sibê ji binya mala silavşiya em dibû lê wê el ser silawa. Waha vê yê yê eşiyan dibû koşka jêrîn koşka jorîn lê wê tasek wawa. Waha vê yê yê ev xwedê li ber dilêm ezîzê şêrînê weka şekrê şamê lê hingvê wawa. Waha nê yê yê ez son dixwim bi sonda qesemê bi sêwadî wedê xwedê kim heta Emînê Ehmed nê li ba min rûnenê ez ti carna jê re naşeynim lê wê tasa wawa. Waha vê yê yê ha wer delal ha wer delal ya ti delalî lo qurbay. Saet xweş tu her hebî. Xwe sefer devê me zêde nema. Em ê bernama xwe bigirin. Em xelef nebe. Em ê xelef bibêjin. Gotinek tê dawî hebe em ê bigirin em wisa herin. Artık xelef çiqas me karî. Gotinê dawî ez vîya dibêjim dengbêj dîroka me Kurdan e û rûmeta me ne. Ez bawer im ku dengbêjî tinebûna îro ê dîroka me jî tinebûna, ê kultura me jî tinebûna. Ji ji ber vê yekê ew dengbêjê ku berê weka em bêjin şerê rûdinê, weka Evdalê Zeynê, weka Kekê Şakir, weka ku ena wê hevalê me Zar Saxel jiyanê ye û Huseynê me ez bawer im Gopalî bî ez ne bawer bim. Werhasil dengbêjê me gelekî hêja hebûne, bi rûmet hebûne. A wan heta îro dengbêjî em jî rabûne, belê em dengbêj nebin jî li dû şopa wan em jî tişkî ha ji wan be, ha jinek dengbêja hînbûne em tînne ziman. Em dîsa dibên ji wê rû û ji hevalê me yê kamera wan jî ji tevara em dibêjin serkeftin be û em dibên roja xweş, jiyanê xweş para me be. Amîn. Em jî bi heman hissî tênî ziman. Rojê xweş û rojê bextewar bila para me be, heqê me ye jî. Ne wisa mamoste bi salan em êş dikişînî, elemê dikişînîn. Hinek dî rastî jî xweşî mafê kurdan e. Yanî çandek wisa dewlemend, zimanek evqas dewlemend, cihê wê ne ev e. Em hê hêvîdar in ku ev hêviyên ku serê me, mejiyê me de bi salan e em li hêviyê ne, demek nêz de pêk were. Bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê jî diqede. Em li vê derê bûne mêvanê ma çand mayê ne wisa em şaş nekin. Çand ma em bûne mêvanê wa ewa jî cihê xwe ji me re veqetandin. Em gelek spasî xwe pêşkeşî wa jî dikin. Kar û barê wa de jî serkeftinê dixwazin. Em ê biçin xelef bêjin û wisa biqede. Bimînin xweşiyê de. Apo kerem ke. Belê em ê xelef jî bêjin ji xwe me got kelamê me dîroka me ne. Xelef jî di demekî de hatiye gotin ew jî herek gava ku tê gotin hinekî tişt têne bîra me. Em bêjin tim rojê xweş para me be. Amîn. Û ji pêşiyê rojê îro xwezila ewanê ku têne kuştin, kelamê kuştinê ku têne gotin mer Kêfxweşî. Yani dilê merva nexweş em dibên tim ji xêra Xwedê re rojê xweş para me û para tamamî gela bûne ne gelê Kurd tenê. Ti keskî natene kuştin, ti keskî natene qetilkirin û bi biratî jiyana me berdewam bikira. Em ê ene ji we re xelef bêjin. Wez xelefim xelefim ha ware mîr ha ware mîr ha ware mîr. Wez xelefim xelefim hêzî şêr mîrê bota me. Wez xelefim xelefim heware mîr heware mîr. Wez xelefim xelefim wez dî şêr begê bota me. Xwediyê şûrê bi sedefim ha Ware mîr ha, ware mîr ha, ware mîr. Xwediyê şûrê bi sedefim hêzdî şêr mîrê botane. Xwediyê şûrê bi sedefim heware mîr, heware mîr, heware mîr. Xwediyê şûrê bi sedefim wez dî şêr begê botame. Nav gelê xwe digerim ha ware mîr ha ware mîr ha ware mîr. Nav eşîra xwe digerim hêz dî şêr mîrê bota me. Nava gelê xwe digerim heware mîr heware mîr. Nav eşîrên xwe digerim wez dî şêr begê bota me. Wez xelefê botî me ha Ware mîr ha, ware mîr ha, ware mîr. Wez xelepê botî me hêzî şêr mîrê bota me. Wez xelefê botî me heware mîr heware mîr. Wez xelefê botî me wez dî şêr begê botane. Xwediyê şûrê bi Misrî me ha ware mîr ha ware mîr ha ware mîr. Xwediyê şûrê bi Misrî me bi hêzî şêr mîrê bota me. Xwediyê şûrê Misrî me heware mîr heware mîr. Xwediyê şûrê Misrî me wez dî şêr begê bota me. Nava gelê xwe digerim ha Ware mîr ha, ware mîr ha, ware mîr. Nav eşîra xwe digerim ez dî şêr belê botane. Wez xelefê bikene kim ha, ware mîr ha, ware mîr ha, ware mîr. Wez xelefê kinekim ez dî şêr belê botane.